Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme ecel Kur'anena fid dünya karine ve fil kabri munise ve fil kıyameti şefi'a ve ala sıratine ve minel cenneti rafika ve minen nari sitrena ve hicaba. Ya Rabbi tu dünyayê de jî xweşiyê bidê me, tu di axiretê de jî xweşiyê bidê me. Hefza me bike ji ezabê tirbê, ji ezabê mezer, ji ezabê cehenemê ya Rabbî. Ya Rabbî tu sihetê bidê me, tu afiyetê bidê me, tu xweşiyê bidê me, tu rehetiyê bidê me ya Rabbî. Tu hefza me bike ji zalima, ji neqenca, ji xeraba ya Rabbî. Ya Rabbî tu me bi îman derbasî axiretê bike, bi kelîma şehadetê me derbasî axiretê bike ya Rabbî. Tu me li dûv riya Quranê bişênê, dûv exlaqê Pêxember bişênê aleyhî selatu weselam. Tu zarokê me salih bike ya Rebî, di riya qencê de wa bibe ya Rebî, exlaqê wan xweş bike ya Rebî, wa salih bike ya Rebî. Ya Rebî tu rizqekî ferah û nesîbekî mezin behra me jî wa jî bixe ya Rebî. Ya Rebî tu me li dûv riya Quranê bişênê, dûv exlaqê Pêxember bişênê ya Rebî. Îmanke quwetlî bidê me ya Rebî. Ya Rebî tu gunehê me ef û mexfîret bike ya Rebî me tewbe ya ji heçî gunahê me kirî xwezî me nekiriba namîdî nema dikin ya Rebî me tewbe ya ji heçî gunahê me kirî xwezî me nekiriba namîdî nema dikin ya Rebî em poşman in xwezî me cihê wan guneha de jî me xêr bikirane ya Rebî tu xêrê me giran bike gunehê me sivik bike roja axîretê ya Rebî Tu me ser pira sîratê re xweş bibê, rehetî bibê ya Rebbî. Tu cihê me û misilmana tev de bixê Cennetil Firdewsê ya Rebbî, meqamê ku pêxember lê ne ya Rebbî. Cennetul Firdews, Cennetul Neîm, Cennetul Edn ya Rebbî. Ya Rebbî tu Quranê ji me re bixê onder ya Rebbî ku daîm Rizqê me tê de hebê hem di dinyayê de hem di axîretê de em xwendina wê bikin ya Rebî. Îlâ ruhin Nebî alî ve eshabî ve ummetihî El Fatihate ve Selawat.